Kovara Zanist û Teknolojiyê Zanko hejmara xwe ya çaran derxist. Kovara Zanko sê hejmar li dû xwe hişt û niha bi hejmara xwe ya çaran derket hemberî xwînerên xwe. Kovara Zanist û Teknolojiyê di vê hejmara xwe de dosye û zanyariyên xwe berfirehtir kir. Ji dokumanterên rojane heta zanyariyên mayinde bi dehan mijar di vê hejmarê de cih digirin. Zankoya ku wek zanîngehên mezintirîn e, bi beşên cûr bi cûr agahiyan digihîjîne xwînerên xwe. Ji zanist, teknolojî, otomotîv, komputer, înternet, biyolojî, kîmye, fîzîk û heta teknîka motorsîkletan bi dehan nivîs û gotarên xweşik bi zimanekî sivik bi kurdî hatine hûnandin. Her wiha di vê hejmarê de derbarê dehayê Kurd El Dînawerî de jî dosyeyeke berfireh hatiye amadekirin. Di dosyeyê de xebat û hewldanên vî dehayî bi hûrgilî hatine vegotin. Zanko zêdetirîn valahiya zanyariyan tije dike û li gor vê yekê tevdigere. Di nav vê hejmarê de jî bi berfirehî behsa otomotîv û endezyariya wê hatiye kirin. Yek bi yek serpêhatiya vê teknîka girîng bi zimanekî sivik xwe dê bigihîne xwînerên xwe. Her wiha zanko derbarê siyanur û perperokan de jî nivîsên dokumantên berfireh amade kirine. Tevî agahiyên biyolojîk ên kîmyewî jî di vê hejmarê de cihê xwe girtine. Kovara Zanist û Teknolojiyê Zanko.